Ez Haşim Hesen Abdullah fermanberim li Rêveberiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê li bingehê Zanîn Sahe Medresî an ku saxlemiya qutabxana. Karê min li vê rêveberiyê ez li kargêriyê kar dikem li beşê tomarê û amarê û karên îdarî. Rêja min a çesteyiyê ku 65 sedê ye û min hîç hîç carekê jî min hest hindê nekiriye ku ez ke pekeftî me yan kem endam im. Çunkî ez hêz çi cara jî hizir nakem û çi cara jî yanî bêjim ku karîgerî li jiyana min kirbîtin, ez jî wekî her kesekê asayî jiyana xwe birêve dibem. Bireve nisxek bo terbiyê ye, nisxek jî bo medresa te ye. Ev ê tu berze nakê wextê te îcaze piştî wîladê welgirî dê vê digel xwe înî û du nisxê diyê paqij wekî vê çawa te ev medrase înayne du ê diyê paqij dê digel xwe înî û şîna sunerê beyan wîladê dê digel xwe înî. Ser çava bira bixêr hatî, ser çava. Belê ev e xaniyê min e û hezar car şukir ji Xwedê ku ez gavê Xudan xanî me û net îcara we me û Xudan çar zarok im ku Stêrnaz û Dildar, Gulnaz û Barzan ku ez her çara gelek hez jê dikem û hezar car şukir ji Xwedê ku xêzana min jî keseka asayî ye ku ev ez yanî supasdarê Xwedê me. Ez geleka keyfxweş im gel wî ez a jîm. Me cara gotî me jiyana xwe dilxweşî me em gehiştine ê ku gelekê hem behsî kin endamiyê dikin bes ev tişte ya ve niza çira malê nîne çunkî ev e Haşimî ez nikakî xêzana wî mala min hemiya di ew dikirî tiştê min divêt bû min înîtin elhemdulillah min eyalê xwe yê hey bavê min gelek pişta min bû got madem yani te dil ser heye bila ma ez ê qani'im. Wênê me yê zewacê ez hest hebûneka nî dikem yanî hizir dikem ku ez şinîka ji dayik bûm. Çunkî em her du di van wêna de hest pindê dikin ku jiyan ya berdewam e. Bijim geleka keyfxweş im ke ez gehişime me hevjînê pêk ve înayî û ez ti cara peşiman im heta bi mirinê ez peşiman nabim ez li gel. Gotina min bo her kesekê kêm endam, çi çesteyî bît, çi nabînan bît, çi ker û lal bît, bila çi cara hezir tindê nekin ku kêm endam in di vî civakî de. Çi kêmasî û çi şiyan beramberî kesên yasayî bila xwe kêmtir nedanin. Çunkî jiyan ya berdewam e. Belku pizrê û hizir û bîrê xwe dişên birawerdiyê digel her kesekê asayî bikin û çêdibît pitir jî şiyan hebin ji kesekê asayî jiyana xwe pê birêve bibin.